Êvara we bi xêr temaşevanê me yê qedirbilind. Dengbêj Enverê Qereçobanê bernama derbasbûyî da selamê xwe qasî çiya û banya behr û çema ji me re şandiye. Ez jî ji wiya re dibêjim eleykim û selam, hurmeta min ji wiya re û ji malbata wiya re gelek heye. Selamê xwe ji wiya re û malbata wiya re jî dişînim. Enver şaîrekî bi dilê min e. Dengbêjekî bi dilê min e, bi kesîretî, bi dengekî şewat kulam li ser mirina amojna xwe derxistiye. Dilê merva diperitîne, ê di vî bernamehanê de bêje. Amojna wî dengbêjekî gelek jêhatî bû. Malya dengbêj Hecî Sadiq bû. Ew û Hecî Sadiq carna heta berbanka sibê kulam davîtine ber hevdu digotin. Jinekî şermoke bû, li rûyê mêran nediket. Di civata mêra de kulam negotiye. Di dawatê me de di govenda jina de kulam gotiye. Govend bi kulamê wê ve digeriya. Dengekî xweş li ser bû. Jinê Qereçobanê salixê dengê wê didan. Min qala Qereçobanê kir, malxarziyanê me jî ji Qereçobanê nin. Zarokê qîzapa min eslanperî nin. Meriv ne maqûl in. Hurmeta wan a ji qewmê wan û lêzimê wan re heye. Ji xelqê xwe hez dikin. Ez ji dilgermiya wana re Ji xîreta wana re serbilind im. Ez wana gelek hez dikim. Mezinê wana Hecî Îbrahîm bû, çûye ber rehma Xwedê, Xwedê bi rehma xwe şa bike. Ez xulamê qîzapa xwe a Eslanperiyê me. Destê wê radimûsim û hêviya duayê wê me. Di serî de Îsmaîl Xarziyanê min gişka re selamê xwe dişînim. Dengbêj Enver piştî vî bernamê kulama li ser apê xwe Hecî Sadiq derxistiye ê bêje niha ji bo amojna xwe çi gotiye em di vî bernama hanê de temaşe bikin heta bernamekî dinê bi xatirê we. Esselamu aleykum. Kekê Salih, Salihê Babo ji Qeraxliyê mamostê zivistana Diyarbekir Amedê. Ez ji vira Erzurumê selav û rêzê xwe dişînim ji kekê xwe yê nivîskar re. Ji min çend hew kilam xwestine, em jî bi îzna Xwedê kilama amojna min e rehmetî jina apê min Hecî Sadiq Şahê dengbêja amojna min Meqbûle ji min xwestiye, kilam jî min xwe derxistiye. Meqam dîsa emegê dengbêjê me yê mezin in. Meqamê Hecî Sadiqê apê min e, Xwedê Teala rehma xwe şa ke, em ê kilama wî jî Xwedê hez bike rokî wê jî bibêjin. Ez ê ji vê kilamê pêşkêşî Kekê Saleh li temamê mal û malbata wî ji hezkiriyê wî re, ez ji wî emegê wî, ji wî karê wî re jî gelek gelek spas dikim, bejna xwe ber ditewînim û em ê dest kilamê kin. Lele dina mal xiraya bişeve ba'da Hacı Ahmet'a Hazreti Peygamber hebûyekê didiya lê xewnekê. Lê mada nexweşxane ez dirma şewitê min dî cewrika delaliya dilê min nalîn û min destê xwe dabû ber serî heywax li min lo min tew tew kir. Lêle dina ez rûniştim li kêleka delaliya dilê xwe min ew xwe ji halê nexweşe divca ûrikaraye wî digot bêram we tew tew kir were de dîna min dîna min dîna min Cewrika li te min e li tenê Lêle dina sibeye ez nexweşxana ez ma şewitê diketim şewita nexweşxana lê mûne xestexanê Gidilo baxçe deriyê hewa daro bîne. Wê min re bele midî mino li ca ûrika yê nexweş bira halê wê tu nîne. Sibezê saetê newa nezîro derê oda nexweşxana xwe sekinî bû minî wîro li ji xwe re dîro şayîşo merexê dinya lê dikişîne. Min dî doxtora hemşîre û qedeme dane pey xwe wîro ode û ode derzî û dermanê nexweşa wî wî bira digerîne. Ez ê çûme nava doxtora min got gelî doxtora dike xatirê Xwedê û Xaliqê Rehmayê. Ca min ra bêje gelo dermanê nexweşa min ba û heye hewa Xwedê ya tu nîne. Min ê bîro doxtorekî destê xwe da ser milê min got bîro bavê kal wele mîna nik dermanê nexweşa te ba me nemaye maye ba Rebê alemê xaliqê mîra Rebe jorîne. Gava me ravê gotinê dibe li xwedî me çokê me gestîne. Ez dikim herim nexweşa xwe bibînim qudim ji çokê me da qet tu nîne. Min ê derê mîna di oda nexweşa xwe vekiriye. Min dî kêleka wî zarîna dergûşa sêmeyî ye. Dikale û dizare qehaya wê dergûşna wê tu nîne. Çima kesek tune were kêleka nexweşa mirûnê ji pê re dergûşa loriyê bike keko lo dihejîne. Ez kêleka kewa xwe nûnişte min dî bîna li ciya ûrika dixe nalîne rebene wele cîgera înandir kezewa gurçikê min pê ra wî birara dihelîne. Hela rave çima nire nexweşxane digeriya me roja ziyaretê xelqê dihate dîtinya nexweşê xwe çima li ziyaretê bavê fesî keke bediyê li şayê dengbêja wî reve wede lo kes nîne. Min rabû li dosya nexweşa xwe da beşî me da wezin me li bacara mezin li Mûmlî cadê digeriyam. Gidî heyra min nava doktora tema digeriya çima qet dermane ji bo na nexweşan lawe min tinîne. Lala bira hatime nava bacara ezime bi sûka li bacar cigeriyayem. Çûme Tirkî dijera dibe mehele başiye kurmancî dibe taxa mezin taxa jorîne. Lala biraz geriya mevnava çayxanayê li temamê çarşê çima dost mehbê bavê fesîkekê edî kese lohê tunîne. Ez gerî vegeriya min nexweşxane mîra bêsimeke ezimê li derê lêmûne nexweşxanê lolo bira baxçê derî di derîne. Ez ê derê acîlê ketime di midî sedye kemiriya wê dadê. Dergûşek milê hemşîra da pê ra wî bawa di xezarî nikolîne. Xwedê tu acê nedî tu kesî gava zarîna dergûşê kete goyê min. Wî birana keze û gurcikê pê ra dihele bavo lo lorda tîne. Ez ê çime pêşiya sediyê min destê xwe da sediyê daye sekanê. Min kefenê spî bilinke min mêze kir. Wî li ciya hûrika teze kece xewa şêrîne. Lolo bira destê xwe dave me desta çimayê wî birana rehtê da tunîne. Ew çaxa dilê min halê dilê min de şewitî. Min got qîzê gava rasînê Rebê alemê da rihê de diste. Bira pêş teva rihê min bêstîne. Leviya şeanê kêwre malê kêleka mirûnê dergûşa tevmira bigre bilwarîne pêra lê bimecîne were de dîna midîna midîna cewriga neçe min e û le tenê. Lala bira min rabû dergûşa xwe da min lê xewîra. Xwe veda nava şaşê çûme bîra. Tirkî di dibe mehele başî çûm taxa lê Lo bira dicadîne. Me dergûşa xwe da erebê qere çobanê. Min got dike xatirê xwe de dergûşa min bû gundiza qirim xwe ê nava heçar malê mala edo bigerîne. Bidim ber pêsirê bûka nejina hûn dike xatirê xwe de bejîna dergûşa min biçûke bira lo bimêjîne. Herke gava nesekine digrîn dike xatirê xwe de loma dinê neke lê dergûşa mêtîme dayka lo wê tunîne. Min xwe nizanim Sonya emrê min da Rebê alemê. Ez şukurdarim teqdîrê dera çima ji vê Sonya emrê min da cewrika min da ke ji bavê fezî kevkê edîk şayê dengbêja re Rebe vede çima lê xerabîne. Were de dîna Medîna cewrika neçe min le tenê man.